Ne tarîtiya zindanan û ne derabeyên hesin yên girtîgehan dikarin qêrîna azadiyê ya girtiyên azadiyê berbend bikin. Dengê berxwedanê dengê azadiyê ye. Ji Radyoya Dengê Gel bernameya Dengê Berxwedanê silav û rêz temaşevanê nêja hemû çaxin û demên we xweş be. Di herikîna me ya bernameya îro de roja pêncşemê çardê kanûnê di herikîna me de ev name henin. Mistefa birayê girtiyê siyasî girtîgeha Sincanê İsmet Karak bi dengê xwe silav ji bo birayê xwe yê li girtîgeha Sincanê tîpa F'yê dişînî ku dest bi greva birçîbûnê ev sê roj kirine ji bo 10 rojan yên dorveger. Biriya telefonê dengê xwe ji me re şandiye. Dîsa ji hev serokê METUHATFEDê yê tevayî Kurdistanê û Tirkiye Birêz Kerem Can Polat wê beşdarî weşana me bibe. Dîsa nûçeyekê di derbarê Rojnamevanê ku ji hêla asayîşa PDK'ê ve hatiye revandin û ev demeke dirêj girtî ye, rewşa wî ya û jiyana wî nayê zanîn. Em ê biriya telefonê jî birayê wî Mistefa Ehmed beşdarî bikin. Em ê rewşa wî jî bipirsin ka çi agahî di derbara wî wî de girtine. Dîsa di derbarê nameyên ku ji bo wargehên azad biçe Sabaheddîn Tekîn Ji girtîgeha Maltapeyê ew jî nameyekê şandiye ji bo Egîd Xeman. Em ê bi hev re jî wê jî guhdarî bikin. Dîsa Mehmed Emîn ji bo keça xwe û hevala xwe Sariya Serhed ku li wargehên azad dimîne nameyeke berî niha hefteyên borî de me weşandibû. Xwestibû em careke din dubare biweşînin. Dîsa tora nûçeyên me hene. Heval merheba. Ez serî de girtiyê zindanê, girtiya azadî û şerwanên serê çiya hemiye re silavê xwe bi rê dikim û ez dixwazim çend agahiya bi we re pare vebikim. Ez ji navçeyê Rihayê Pirsûsê Mistefa birayê Îsmet Qaraq Îsmet Qaraq di girtîgeha Sîncanê îki nolî ye. Îsmet Qaraq ango Çem Suruç. Ez dixwazim duh ne pêr telefonê me re xeber da. Ez dixwazim gotinê wî ji we re rê kirî ez dixwazim bi we re pareve bikim. Birayê min Îsmet ji we giya re hemî ji we û girtiyê hepsiya û şerwanên serê azad serê çiya û serokê netewî re silavê xwe şand. Got hemiye ji me re pir û pir silav bike û em gî ji bona serokê xwe em ketine çalakiya em girtî ku hicrê de sê meri ji 10 roj sê meri sê meri 10 roja em dikevine çalakiyê em vê çalakiyê xwe jî bi we giya re pare ver dikin û em silavê xwe tek re ji we giya re dişînin li xwe baş mêze bikin bimên xêr û xweşî de. Heval ez va gotinên hevalê birayê xwe hevalê xwe Îsmet ji we re rê dikim û ez dixwazim çend silava jî bişînim. Ez silavê xwe ez malbata Îsmet em bêjin Rihayê Pirsûsê malbata Çareba em vê çalakiya birayê xwe û hevalê girtiyê zindanê de hemiya em ji wayî gî re em pê re Em bi wan re ne, heyane dilopek xûn di canê me de heye, em malbat olaraq em li pê girtiyê xwe û em pê serokê xwe ne. Ya di diya apê min Memed Durak Qaraq di girtîgeha Ruhayê Hîlwanê 28 sal in di zindanê de, ez silavê xwe ji vir de ji wir re dişînim. Ya di diya pismamê bavê min û em bêjin Zaveyê min Şukrî Qaraq di girtîgeha Qirşehîrê de ez silavê xwe jê re rê dikim û birayê min ên delal Îsmet Qaraq ango Çem Suruç di girtîgeha Sîncanê û hevalê wî Cîhan Yaşar em bêjin Memed Cîn ango heval Botan re ji hemî girtiyên azadî û şerwanên serê çiya re Silava xwe rê dikim heval. Bimînin xêr û xweşiyê de silav û rêz ji we hemiya re heval. Serkeftin, serkeftin, serkeftin. Bijî berxwedana zindanan, bijî berxwedana serê çiyan. Guhdarên hêja ev peyama bi deng ku ji me re şandî ji bo tevayî girtiyên ji doza azadiya hatine di girtîgeha de hatine girtin ku ev demeke dest bi greva birçîbûnê kirine silavê xwe ji bo birayê xwe ku li girtîgeha Sincan Tîpa F'yê şandî û her wiha ji bo tevayî girtiyên ku ketine greva birçîbûnê silav û rêzê xwe û gotiye bijî berxwedana zindanan bijî berxwedana gerîla şandiye. Berê em hêvî dikin ku hevalê me li ser teknîkê hewl bidin xwe bigihînin hevserokê Med Tuhatfedê Birêz Kerem Cer Polat ku beşdarî weşana me bibe em ê derbarê greva birçîbûnê de agahiyan bigirin. Lê heta ku ew telefon amade bibe nûçeyekê dest me de heye ku îro ketiye ajansan di derbarê greva birçîbûnê de tê de dibêje girtî Dilgeş Yaşar ê li tecrîdê di greva birçîbûnê de ye got ku gelê me Ji her demê bêtir divê bikeve nava liv û tevgerê û xwedî li vê çalakiyê derkeve. Her wiha girtiyê bi navê Dilgeş Yaşar ji girtîgeha Tîpe T'yê a Beşîk Beşîkdozu ya Trabzonê ye ragihand ku ew heşt sal girtî ye. Yaşar tev li çalakiya giravê birçîbûnê ya li girtîgehan hatiye destpêkirin bû, Yaşar li ser biriya telefonê bi malbata xwe re axivî û têkildarî çalakiyê axivî. Yaşar diyar kir ku di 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 giranbûna tecrîda li Îmraliyê re şert û mercên wan ên li girtîgehan jî nebaştir bûne û wiha got, Mumkun e, mumkun nîne ku em tecrîdê weke tiştekî yasayî bibînin. Û ev bû sê sal in ku em tu agahiyan ji rêberê xwe nagirin û tu devereke cîha tu devereke cîhanê sepandinekî wiha ya tecrîdê nîne. Bi dom bi domdarî Yaşar anî ziman ku tecrîd sûc e û axaftina xwe wiha qedand, Dewlet bê navber sûcê tecrîdê dike, li dijî vê tecrîdê, li dijî vê sûcê yê ku sûcê derheqê mirovatiyê de ye, me jî dest bi çalakiya greva birçîbûnê ya dorveger kiriye ji bo heqîqetê çalakiya herî mezin lidarxistin derxistina deng e, divê gelê me ji her çar Ji her carî bêtir biborin, ji her carî bêtir bikeve nava tevgerê û xwedî li vê çalakiyê derkeve. Divê kesên her kes bêdeng nemîne û zêdetir bêtir tevlî vê çalakiyê bin, piştgiriyê bidin vê çalakiyê û tercîh dikin vê vê berxwedanê û bêtir jî di wî warî de banga hişyariyê li raya giştî jî kiriye. Berê guhdarên hêja telefona me amade ye hevserokê me Tuhatfedê Birêz Can Kerem Can Polat amade ye. Hûn bi xêr hatin Berêz Kerem Can Polat. Ser çavara û hemû hevalê me godar dikin silav û rêzê xwe şînin. Belê, hûn dizanin ev nîzîkî ji 27 mijdarê û vir ve li tevayî girtîgehan di şert û mercên ku zehmet de girtî dijîn, li dijî tecrîdê ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo û ji bo çareseriya pirsgirêka Kurd dest bi greva birçîbûnê ya dorveger kirine. Ev ez bawerim ji 27 mijdarê û vir ve gelek zordarî jî li ser girtiyan tê kirin. Weke federasyona weke Med Federasyonê hevserokê Med Federasyonê hûn vê rewşê çawa dinirxînin, agahiyê di dest we de çi in hûn dikarin bi me re parve bikin fermo. Dîsa silav û rêzê xwe em hemû godarvanê xwe re dişînin. Wek ku we jî got berî ku di nûçeyê din de ji hev bûn. Rastî 27 mijdarê vir de girtiyê me û azadiyê dest bi greva birçîbûnê kiriye. Mijara wan jî û xwewa wan jî li ser tecrîta Birêz Abdullah Ocalan ku li Îmraliyê tê meşandin. Belê. Em nerazîbûnekî mezin û hinekî xagiyê vî gelî jî ê me jî ê hemû civata vî welatî dijîn hene bi rastî. Em vayê nêzîkî bî 34 meh e ne malbata wî ne ebûqatê wî ne jî civata vî welatî jê agahî nazitîne. Di çi rewşê de ye, di alî tenduristiyê de ye, dûrma wî çi ye kes nizane. Û dewleta hikûmeta AK Partî û MHP jî. Di neçûndina gireva Îmraliyê de jî israrekê heye. Israrbûna wî jî dive mijara ew kê, dive mijara nexweşiyê dive, heta dive mijara şerê vî welatî, birçîbûna vî welatî, di alî aboriyê de pir tengasiyê mezin li vî welatî hene. Bi rastî em zanin ku ev nebaşiya aboriyê jî, nebaşiya tenduristiyê jî, nebaşiya hemû mirovatiya ku li vî welatê dijî ewa wî. Maka wî tecrîta ku ser birêz Abdullah Öcalan e. Ji ber wî girtiya jî destê wan de bedenekî wan heye, wan jî bedena xwe ji bo aşitiya hemû gela, hemû gelê Kurd, gelê Kurd û gelê Tirkiyê hemû jî wê ji wan jî bedena xwe kirine ewa wan, kirine asta oxira vî vî gelî. Ji ber wî me jî hinekî ku me xwest em bivijin, em hinekî bibin dengê hepsiya komala me, komalekî malbatê hepsiya û girtiya tev e. Ji bo Hemû ewkê wan îhtiyacê wan hatiye çêkirin. Me jî xwest em bibin dengê hepsiya, em bibin devokê wan, em bibin gotinê wan, em bibin di nava wî û gelê derva de bibin ewk, bibin pirekî asta. Ji ber wî me jî vayê 12 roj e dest bi ewkê kiriye, dest bi nobeta edaletê kiriye. Yanî ji bo Edaletê me witî em tecrîdê bişkênin û ji bûna aşîtiya vî welatê giştî jî em deng bidin dengê zîndana bi wê şiyarê jî me jî dest bi edelata nobeta edaletê kiriye û de dewam dike li hemû cî dewam dike ez bawer im Belê birêz Can Polat biborin. Birêz Can Polat di vî warî de behsa nobeta edaletê kir. Niha derbarê bandora nobeta edaletê li derve çiqasî li raya giştî heye ji bo hişyarbûn û baldariya raya giştî. Hevkariya raya giştî bi we re li ser vê bingehê çi ye? Hûn dikarin vê mijarê jî bi me re parve bikin? Yanî em eh yanî ez ez rast e wilo ye em divên Bêdengîkî li vê welatê me giştî heye. Yanî ji bûna her tiştî di civata giştiya Tirkiyeyê de, civata giştiya Kurdistanê de jî bêdengîkî heye. Bi rastî ê nebaşî ê ku meriva hinkî xemgîn jî dike bêdengiyekî jî bêdengbûn asta tevî tevî negotinê jî qebûlkirina hemû nebaşiyê ku li vî welatî dibin. Me jî got em nerazîbûna xwe nîşan didin. Em jî dengê xwe Bi alî erênî ku em ê vê jî ji bo aştî were, dengê destê xwe bidin hepsiya, bibin berdevkê wan, bibin dengê wan asta. Lê me dest pê kiriye, em di heta niha ji bûna elaqadara civatê memnûn in, em pêşî wî bêjin. Yanî çûndin û hatin heye, tevlîbûn heye, bi coşekî dimeşe, ew heye lê tenê nîne, em dixwazin vî bêjin. Bi vî tenê em nikarin vê faşîza ku li vî welatî, faşîzana ku li vî welatî dimeşîne em bidin hilanîn. Ya jî tengaşî li vî welatî hene em bikin fereyî. Gere daha bêtir em karin dengê xwe, destê xwe bide hevdu. Ji hemû van ma ê însanê ku li me goda dike em vî dibêjin asta. Em destê xwe bidin hevdu. Çiqa riyê me û demokratîk hene em bidin şixulandin. Çiqad alî başîtî de em karibin bigihîjin hev xwe bi rêxistin bikin, em ê karibin ku hem rehepsiyê wî welatî rehet bikin, ji birçîbûnê derxin, hem jî ew ê riya Birêz Ocalan veve, ebûqatê wî, malbatê wî, civata siyasî vî welatî tev jî pê re hevdîtin bivîne. Em bawer in ku tecrîd bê şikandin li vî welatî ew ê hinekî xweşî çêve, aramî çêve, rehetî çêve. Hemû ew ê de ve gotinê wî jî hene bi rastî en Dawî ku pê re evûqatê malbata wî re gurişê bûbû, yanî ku wê îmkanê bidin min, wê ew ê bidin min, ez karim di nava heftî de jî vî şerî bidim rawestandin. Em divên gere em qîmet, yan civat hemû qîmet bidin vê vê gotinê û ji bûna vê gotin bê ciyê xwe jî em îmkanê çêkin. Îmkan jî bi rêxistbûna me ye, bi dengbûna me ye û bi bi nerazîbûna me û ana li vî welatê tişt dibin. Yanî em di wî awayî de yana ewa me baş derbas dibe nobeta me. Belê baş e birêz Can Polat niha di derbarê rewşa girtiyan bi giştî eger agahîkê cuda hûn hebin parve bikin yek ya duyemîn jî niha hejmara girtiyên ketine girava birçîbûnê di derbarê wan de agahiye hene li dest we de? Bi weke hejmarbûnê lê li zîndanê hemû Tirkiye Kurdistanê destpêkirin heye. Li hemû zîndana jî girtiyê azadiyê di birçîbûnê de hene. Em bi weka ku em ê bêjin ev qas di wî awayî de şuxlên me hene ez bawer im heta çend hefteyekî şû de jî em ê tam ewa xwe derxin şuxlê xwe yanî hejmarê xwe derxin çend hevketinêkê. Em karin ya wî ji bi raya giştî re parî kin. Evûqatê me, hiqûq komîsyona me serê şixul e. Lê mixabin hem hepsê wî Tirkiyê dûr in hem jî malbat ji hepsiyê xwe pir dûr in. Yanî malbat li Wanê ye hepsiyê wî em bêjin li Qaradanê ye. Malbat li Axrê ye hepsiyê wî li Îstanbulê ye. Ji ber wî çûndin û hatin hinekî zehmet e bi rastî. Em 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 wana şixula xwe hemû dane ser wî ku nava vî 4-5 rojî de jî wan hejmara derin û bi raya giştî re jî parî bikin. Belê wê baş be. Hemû zîndanê Em ê jî Kurdistanê Tirkiyê jî tevlîbûn heye yanî. Em jî li benda agahiyê we bin lê dixwazim di warê hiqûqî de bipirsim. Ha bi vê greva birçîbûnê helbet wê ku rayedarên dewleta Tirk ên girtîgehan de belkî pêkotî û zordarî li ser girtiyan dikin. Di vî warî de hinek rewşekî bi wî rengî heye an tune zulmî zordarî zaten tim li ser girtiyan dikin. Rewşeke piştî van gravê birçûbûnê tiştekî heye di wî warî de hûn bi me re parve bikin, bi guhdarê me re parve bikin. Heye. Hebûnê heye. Yanî ji xwe ev tecrîd ku me got li giştiyê welatê me tecrîd heye. Li dervayî tecrîd heye lê tecrîda hepsa diha bêtir zêde zêde xwe fizîkî nîşan dide. Piştî birçîbûnê jî van hepsiyê ketine birçîbûnê jî wan divin bi zorê divin dikin hucrê tek. Duya we dikin di alî têlefonê de têlefonê heqê wan ji wan distînin. Yanî ew a gurişê cezayê gurişê didin wan û hinekî jî di alî ew ê din de jî îhtiyacê xwe de jî ku bivînin jî astengî derdixin. Ê gihîştine malbatê xwe ê ku ewqat gihîştine wan jî Van ewê xwe van agahiya ji me re jî şandine ji raya giştî re ji me parî kir. Bêtir bêtiyekê bi Tirk faşîzemekî mezin û pir jî pîlanlî li hepsa ji ji birçîbûnê vir de ji grevê vir de dest pê kiriye. Ji bona ku malbata bitirsînin, ji malbata re divê neyêlin sebiyê we vî tiştî bikin, wan bi înfaz û şewitandina wan de tirsînin. Ve van tişta dikin. Ez dikarim tiştekî din jî bêjim heqê hepsiyê nexweş de jî bêjim. Yanî ew jî nêzîkî 607 nexweşê hepsî hene lê 150 heb jî ê ku nexweşiyê wan giran in, ê ku nexweşiyê wan inî li ber mirinê ne, ê ku nexweşiyê nexweşiyê wan hepsê li wê îmkana tedawiyê tune. Ji ber wî jî em dixwazin dîsa wî bangê jî bikin wan hepsiya hemû bidin berdan ku karibin nexweşbûnê xwe nexweşî xwe li derva tedawî bikin. Mixabin dewlet heta ku li ber mirina wan e, heta ku neyên ber mirinê ji wan bernadin. Em dîsa jî vê bangawaziyê ji hemû gelê xwe re jî dikin û ji raya giştî re jî dikin. Em xwedî li nexweşiyê girtî derkevin jî ku wan bidin berdan tenduristiyê wan li hepsê di xestê ku ew ê karibin ew bikin, tedawiya xwe bikin. Em wê daxwaziya me jî heye, wê şixula me jî heye. Belê baş e, em ji bo beşdariya we birêz Keremcan Polat Hevserokê METUHATFED'ê yê tevayî Kurdistan û Tirkiye silav û rêzê xwe em pêşkêş we dikin. Gelek spas ji bo beşdariya we. Em bi hêvînê dengê we jî were bihîstin ji raya giştî û hişyarî û baldariyekê were nîşandan. Belê. Em jî silav û rêzê xwe ji dikişîn hemû bajarê. Her bijî spas dikim dema we xweş be. Serçava serçava re spas. Berê guhdarên hêja em herikîna bernameya xwe em ê berdewam bikin bi vî rengî niha hevserokê me Tuhat Fedê beşdar bû hinekî re derbarê rewşa girava birçîbûna agahiyên dawî bi me re parve kir herwiha pêkotî zordariyên li ser girtiyan têne kirin agahî bi me re parve kir û banga hişyariyê raya giştî jî kir û xwest ku ew girtiyên nexweş ku zêdetirî 150 zêdetir jî girtiyên ku rewşa wan di xeteriyê de ne di girtîgehan de tê ragirtin, tevî ku şert û mercên li girtîgehan ji bo tedawiya wan ne guncaw e û xeteriya jiyanî li ser wan heye, dîsa jî ew nayên berdan, ev jî rastiya dewleta Tirk ya qirker nîşan dide. Em ê di herikîna xwe de berdewam bikin, niha jî di rêzê de nûçeyeke me heye di derbarê rojnamevan Suleyman Ehmed heye ku ji hêla asayîşa Duhokê ve hatibû berî 51 rojî hatibû revandin heta niha jî agahî li ser rewşa wî nayê zanîn. Çiqas hewldanên malbat û parêzer jî ji bo zelalkirina rewşa wî heye heta roja îro nayê zelalkirin. Em ê li nûçeyê guhdarî bikin piştî wê wê birayê wî bi telefonê beşdar bibe. Fermo niha jî li nûçeya Silêman Ehmed guhdarî bikin. Ji rojnamevan edîtorê beşa erebî ya Ajansa Rojnewsê Silêman Ehmed ku ji alî PDK'ê ve hatibû revandin, 51 roj in agahî nayê girtin. Her ku diçû guman û fikarên li ser jiyana Silêman Ehmed zêde dibin. PDK rê nade ne parêzer ne jî malbat kesekî hevdîtinê li gel wî bike. Rojnamevan Silêman Ehmed roja yekê Cotmehê ji bo serdanê çûbû cem malbata xwe ya li taxa Şêx Meqsûd a Helebê. Silêman roja 25 ê Cotmehê dema xwest li ser deriyê Pêşxabûr ango Sêmalka re derbasî Başûr bibibe ji alî hêzên PDK'ê ve hate ravandin û ev 51 roj in agahî jê nayê girtin. Hefteyekê piştî windabûna Silêman Ehmed, asayîşa PDK'ê ya Dihokê bi daxuyaniyeke tijî berovajîkirin û nerastgotin ku qaşo revandina rojnamevan Silêman Ehmed ne ji ber karî wî yê rojnamevaniyê ye û bi eşkere gefa cezakirinê li rojnamevan Silêman kirine û îtîraf kirine ku wî ew revandine. Silêman Ehmed nêzî pênc sal in di beşa erebî ya ajansa Rojnewsê de weke edîtor dixebite. Yek ji parêzerên Silêman Ehmed Nerîman Ehmed di daxuyaniyekê ji bo Rojnewsê de got, Ji dema revandina Silêman Ehmed ve me hewl da ku em wî bibînin û dosyeya wî bixwînin. Me serdana Asayîşa Giştî ya Dihokê kir. Di destpêkê de bi hinceta ku ne li vê derê ye em asteng kirin. Tevî ku me piştrast kir ku ew li wir dimîne û agahiyên ku ew li ba Asayîşa Dihokê tê girtin hene, paşê Asayîşa Dihokê diyar dikin ku Silêman Ehmed di jêr lêpirsînê de ye û nayê dîtin. Herwiha parêzer Nerîman got, Piştî ku em hatin astengkirin, me serdana dadwerê Asayîşa Dihokê kir, da ku daxwaza dîtina Silêman Ehmed bikin û hemû rêkarên yasayî cîbicî bikin û bikin bi wekalet. Dadwerê Asayîşê razî bû û biryar da ku em wî bibînin û piştî ku biryar gihandin Asayîşa Giştî rê nedan ku em wî careke din bibînin. Ajansa Rojnewsê diyar dike ku ew PDK ji ewlehî û jiyana edîtorê ajansa wan Silêman Ehmed berpirsyar digirin. Belê gudarê hêja niha jî ev rewşa rojnamevan heta niha rojnamevan Silêman Ehmed ne diyar e ka çi bi ser hatiye. Karê xwe yê rojnamevaniyê dike, çûbû serdana malbata xwe li Rojavayê Kurdistanê û piştî ku vedigere Başûr jê li asayîşa PDK'ê ve tê girtin û ev 51 roj in rewşa wî ne zelal e. Niha bi rêya telefonê birayê rojnamevan bi xwe Mistefa Ehmed amade ye. Em ê agahiyên dawî jê bipirsin ka rewş çi ye, çi hewldan tê kirin, encam çi ye. Niha li ser telefonê riya telefonê amade ye. Birêz Mistefa Ehmed hûn bi xêr hatin weşana me bernameya Dengê Berxwedanê. Alo merheba ji we re. Merheba ser çawa. Çavê te xweş be ez dayika Silêmên im. Em lacê Belê birêz Mistefa ne amade ye? Ne amade ye, diya xwe amade ye. Belê fermo hûn dike em dikarin we jî beşdar bikin. Tamam. Em hatin vira Helebê. Belê. Me pênc salan lawikê me li wê derê dişuxilê kar dike. Yanê karê aşkere dike dizi nake. Bavkê xwe wefat bû hat ziyarê bavê xwe. Belê. Û di her roj dew sê roj li vê derê ma. Belê. Û fitilî teyb di va rêkê re hat di va rêkê jî re fitilî teyb. Xêr e ti ji zembî vî mesûmî heye. Herê wocî werê girtinê. 51 rone hevra hatî girtinê û ez dayika xwe me ez dixwazim Silêmanî min aşkere bibê tişt ser Silêmanî min tune ye tilşî min tiştê xelet Silêmanî min nekirî kurî min nekirî ji pişt nebûnî çû li wê derê ji xwe re dişuxilê pênc sal in yanê ez em mecbûr in yanê em lacîn in em derin xêr e kurî min ê mihamî derin cem Tey bi xêr e qadî di înzê didê dibê heno here bibîne kurî xwe yanê kurî min bibînê û xêra ref dikin kurî min nebînin. Tey çi zembî layî min e bila aşkere bikin layî min xêr hatî girtinê. Hûn jî bi xwedan zarok in, hûn jî xwedan dayîk in, dayîkê xwe ye kezebê dayîkê xwe dişewitê, dayîkê xwe jî diqherê. Kezebe qîne hûn jî ne xwedan zarok in. Te bi xêrê aşkere nebê. Meselen xêra va zirkol kê xêra dizê dengî vî nebîstin. Bila xêra we bê ez dengî vî bîstim heval kuye bila aşkere bikin û xwedê jê razî bin saetê xweş bidin bes ez dixwazim layî min aşkere bibê çi zembî vî layî min heye maneyî çi ba çi xêra layî min em xelkê Efrînê em lacînî ne xêrê li ser me wina bibê maneyî çi layî min hat û çû hetanî ket me berê dengî layî me hebû layî min ket wî cî layî min hat girtinê Manê çi yonê ez çi sebebî wî heye ez fehm kim hele çi sebebî wî heye yonê ez zembî wî fehm bikim ez dengî wî bîbsim bila xêra we bê sedeqa serî we bê ez jî dayîkim kezebê min jî dişewitê ez dixerim malbet malbet gî xwe birakê xwe gî li ser yanî meselen gî bihesibîne nexweş in ser bira birayî xwe 51 ro dengî vî birayî tune teb em gî dişewitin em gî dixerin xwe birakê xwe dayîkê xwe. Te bila xêra sedeqa serî we bê ji ber aşkere bikin kurî min li ku derê ye. Baş e, bi rêya parêzer parêzer çi dibêjin dayê? Yanî derbarê rewşa wî de ta alî hiqûqî, qanûnî çi kar tê kirin agahî nedane parêzer? Muhamî yanî. Tişt tune yanî wî mezbût e bila cewzê xwe vê derê vê re cewzê wî vê re yanî tişt li ser tune. Na na yanî bibore dayê yanî muhamiyê we ku we gir muhamiyê birêz Silêman Ehmed derbarê rewşa wî de karê qanûnî hiqûqî ti melumat nedane we? Belê. Dayê hûn bere ne? Min ti deng nebîstî, min ti ew jê Ez nebîstî. ez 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 suala xwe pirsa xwe careke din bêjim. Min got muhamiyê we tiştek nabêjin. Çi dikin, çi nakin, çi karî birêve dibin, derbarî wî de çi dibêjin muhamî? Dibê muhamî dibê dibê em darin, dibê me refd dikin, dibê ez dengî wî nadin muhamiyo. Belê. Pêşê nakinê. Pêşê nakinê. Erê. Ê baş e go got teleb ji bo qadiyê bilind jî kirine derbarê wê de ti bersiv ji wan re nehatiye. Na, min tişt nebîstî. De baş e. Ê baş e dayê dawî de tiştekî biriya radyoya me tu xwazî dengê xwe bigînî raya giştî tevayî gel kesê guhdarin li dengê te guhdarî dikin em li te guhdarî dikin fermo tiştekî dawî dixwazî bêjî. Elo? Ê wele ewa rê we ye, ewa îşî we ye. Ez nizanim ez ê bêm çi. Yani Hûn ço çi zanin hat bîra te bangeke nîdaeke te hebe dixwazî bêjî kerem ke. Belê. Erê me ez dixwazim lawî min werê berdanê lawî min aşkere bibê. Ino ez dixwazim lawkî min aşkere bibê ez lawî min werê berdanê. Belê baş e em bi hêvî ne hemû dengê te banga te ji hêla raya giştî û ji hêla rayedarên têkildar bê bihîstin. Ev siyaseta ku li dijî heqîqetê derxistina rastiyê kurê we bi xwe di karê rojnamevaniyê de li pey şopa karê rojnamevaniyê bû karê rastiyê eşkere bike mixabin ji hêla rayedarên asayîşa PDK'ê ve hatiye girtin û bê sûc û bê bi awakî neheq hatiye ragirtin em bi hêvî me ev dengê te bersivekî xwe bibîne û bandorê li ser Vê dozê bike. Belê ji bo we, ji bo beşdariya we em gelek spas dikin. Bimînin di xweşiyê de. Dem baş. Temam. Xwedê ji te razî bê. Saetek xweş bi we bê û înşallah Xwedê ji we razî bê. Temam. Her bijî. Belê guhdarên hêja. Guhdarên hêja me li dengê dayika rojnamevan Silêman Ehmed guhdarî kir ew ji dengê xwe xwest biriya me bigihîne rayedaran bigihîne raya giştî û gelê Kurdistanê lê mixabin heta niha jî 51 roj ne parêzer dikarin agahî bigirin ne malbat jî em vê dubare dikin ev jî siyaseta PDK'ê hevkariya dewleta Tirk eşkere dike ya li dijî derxistina rastî û heqîqetê, ji bo wê jî li tevayî Kurdistanê jî banga baldarî û hişyariyê li dijî vê van zordarî û pêkotiyên ku li dijî heqîqetê, li dijî derxistina rastiyê tê kirin tê xwestin. Belê guhdarên hêja em bernameya xwe berdewam dikin niha di rêzê de nameya Sabaheddîn Tekîn ji girtîgeha Maltepeyê Ji bo Egîd Xeman nameyekê şandiye, Egîd Xeman li wargehên azad dimîne, em ê bi hev re guhdarî bikin. Nameya Sebahattin Tekin ji girtîgeha Tîpa L ya Maltepe ji bo Egîd Xeman. Merheba hevalê Egîd Xeman. Tu dizanî di şert û mercên di bin desthilatdariya faşîzmê de her agahiyek ji we an silavek bi awayekî ku nayê pênasekirin me kêfxweş dike. Îcar dema ku tu û ew hevalê em bi hev re jiyane û mane ew ji me cuda ber bi wan wargehên qedîm ê pîroz de bi rê ketin, ew devera ku em tim di nameyên xwe de tînin ziman û hewl didin dengê xwe bigihînin her dem sedema bawerî, îrade û kêfxweşiya me ye. Bi hestên ku nayên pênasekirin, silav, hezkirin û rêzên xwe yên hevaltiyê di serî de ji bo te û di şexsê te de ji hemû kulîlkên çiyayan ên li kêleka te re dişînim, bi hesreteke mezin we hembêz dikim û çavên we maç dikim. Hevalê Egîd, derbarê rewşa giştî de hevalê Ersan ji xwe nivîsandiye. Li vir ez naxwazim dubare bikim. Bi kurtî ez dixwazim di vê nameya xwe de tenê hin silavan bikim. Ji ber ku yên li van çiyayan dibin bingeha zanyarî, bingeha jiyana bi wate û bi berpirsyarî hûn in. Di vê serdema ku em tê de dijîn ji zanyariyên ku ji naveroka xwe dûr ketine û hatine dûrxistin wêdetir, Pêwîstiya me bi zanisteke kûr, îrade û baweriyeke mezin heye. Ev nirxên esîl ên bilind encax li wan warên ku hên li dimînin pêk tên. Ji lewra tu jî yek ji wan kesên ku vê rastiyê di jiyanê de derbasî pratîkê de dike bi xwe yî. Em ewqasî pê serbilind in ku nayê pênasekirin. Hûn ên ku vî erkê hildigirin ser milê xwe yeko yeko ji bo me sedema serbilindî û rûmetê ne. Her çiqas mirov ji bo pêşerojê nikaribe texmînan bike jî lê ez dikarim bêjim ku bi hest û baweriyeke rasteqîn em ê hev bibînin. Li benda min bimîne, kêm maye. Vê axaftina bav û bapîran tu caran ji bîr neke. Zanebûn û ciwanî ne di temen de, di serê mirov de ye. Eger kesên ku hesûdiyê bikin hebin jî ev rastî wisa ye. Ez hê jî ciwan im. Yanî bila kes nebêje ji ber ku ez ji şevê hez dikim bûme stêr. Min jî got hera ez bi bîr bixim. Bi vê wesîleyê dixwazim ji çend hevalan re jî silav, hezkirin û hesreta xwe bînim ziman. Ji bo Hakî Gabar, Leyla Amed, Şafak Aryen, Adar Dêrsim, Çiya û gelek hevalên ku min navê wan neanî ziman, Dîsa ji bo heval Emel Gültekîn, Seyhan Çîçeklî, Ferda Yilmazoglu ji dil û can hezkirin û rêzên xwe dişînim. Bi hezkirin, hêvî û evîn we hemûyan bi hevaltî hembêz dikim û çavên we maçî dikim. Bi hêviya em her sê jî hevdu bibînin. Silav û rêzên şoreşgerî. Sebahattin Tekîn ango Bakî Bismil. Girtîgeha Tîpa L, hejmar yek, Maltepe, Stenbol. Belê guhdarê ji ev nameya Sebahedîn Tekîn bû ji bo Egîd Xeman bû. Her her nameyên din jî hebû ji bo Egîd Xeman lê di bernameya bê de em ê biweşînin. Nameya Pîr Elî Amed ku berfirehî di derbarê rewşa xwe û rewşa girtîgehan ji bo Egîd Xeman nivîsandiye. Di hefteya bê de em ê bi hev re wê jî guhdarî bikin. Lê niha di di dorê de jî berî hefteya borî de jî me nameyeke ya Mehmed Emîn ku ji bo keça xwe Sarya û hevala xwe Sarya Serhed nivîsandibû, me weşandibû xwestibû careke din bê weşandin em jî ser daxwaza wî careke din vê nameyê guhdarî bikin. Mihemed Emîn ji bo Sarya Serhed. Me Emîn ji Wanê ji bo Sarya Serhed. Merheba heval û keça min a delal Sarya Serhed. Silav, rêz û hezkirinên xwe yên bêdawî ji te û hevalên li gel te re dişînim. Bi bêrîkirineke mezin û hesreta salan te hembêz dikim, wî dilê te yê şervanî maçî dikim. Hêvî dikim tu bi her awayî baş bî, keyfa te cîh te be û bi taybetî tenduristiya te baş be. Ger ku tu me bipirsî em jî baş in. Malbat, heval û hogir jî baş in. Bes mereqa me tu yî. Heval, dil, mêjî û rihê min ez, em bi te serbilind in û serfiraz in. Tu tim di dil, mêjî û bîra me de yî. Em gelekî mereqa te dikin. Ev bi salan e me tu agahî ji te negirtiye. Ez jî wek hevalê riya te demekê li zîndanê de mam. Min di zîndanê de hîn zêdetir xwe nêzî te hîs kir û ev yek jî wekî heqîqeta vê roja û ev yek jî wek heqîqeta vê roja pîroz e. Ev yek jî hêzeke mezin dida min û ji min re dibû hêza berxwedanê. Heval û keça min a delal. Her ku tu vê kurte nîşeya min bibîzî û tu agahiyekê ji me re bişînî ez, em, dê pir kêfxweş bibin. Dubare silav, rêz û hezkirinên xwe yên taybet ji te û hevalan re dişînim we hemûyan hembêz dikim. Li xwe, dilê xwe yê zêrîn û tenduristiya xwe baş binêre. Bimîne nava xweşiyê de. Silav û rêz, heval û bavê te me Emîn. Belê guhdarên hêja me li nameyê guhdarî kir. Niha nûçeyekê dirêzê de parêzerên Rêber Apo ji bo muwekilê xwe re hevdîtinê pêk bînin serlêdanekî nû kirin. Di ajansa de ev agahî derbas dibe. Ji bo ji parêzerên Bîroya Hiqûqê ya Sedsalê Raziye Öztürk, Cengîz Yürekli, Îbrahîm Bîlmez û Emran Emran Erhekçî jî ji bo karibin Rêber Apo bibînin ku di bin tecrîdeke giran de tê ragirtin, serî li Serdozgeriya Komarê ya Bursayê û Mudiriyeta Girtîgeha Îmraliyê dan. Parêzeran ji bo dîtina her wiha ji bo dîtina Omer Xeyrî Konar, Hamîlî Yildirim û Weysî Aktaş ên li Îmraliyê tên ragirtin jî bi heman daxwazê serî li Serdozgeriyê û Mudiriyeta Girtîgehan dan. Ji 25 Adara 2021 û vir ve bi ti awayî agahî ji Rêber Apo nayê girtin. Parêzer ji bo dîtina Rêber Apo di hefteya du caran serlêdan dikin lê belê nikarin bersiveke erênî an jî neyînî jî bigirin. Yanî tu bersiv ji wan re nayê dayîn. Di nava 12 salên dawî de tenê pênc caran parêzeran karîbûn Rêber Apo bibînin. Hevdîtin herî dawî jî ya parêzeran di heftê heftê tebaxa 2019 de hatibû kirin. Her çar sal her çiqas çar sal jî ser derbas bûn heta roja îro jî te hevdîtin pêk neanîne pêk neanîne û ev tecrîda girankirî jî rastî reaksiyon û berxwedaneke pir mezin ya girtiyan jî tê û her wiha pêngaveke li dijî tecrîdê a girankirî li tevayî Kurdistanê û li cîhanê jî dest pê kiriye. Belê Guhdarên hêja em bernameya xwe berdewam dikin. Niha di rêzê di tora nûçeyên me jî heye di derbarê rewşa girtiyan ku me ji berhev kiriye di nava vê hefteyê de çi rû daye em ê bi hev re guhdarî bikin. Li ser navê girtiyên siyasî yên Tîpa F a Girtîgeha Sîncan a Enqerê Îsmet Karak bi riya malbata xwe diyar kiriye ku ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo wan dest bi greva birçîbûnê ya dorveger kirine. Her girtiyek wê deh rojan bikeve greva birçîbûnê. Karak silav û hezkirinên xwe ji bo gelê Kurdistanê û berxwedana gerîla şandine. Di dewama daxuyaniyê de gotiye ji ber grevê her yek ji wan li hucreyeke yek kesî de hatine girtin. Karak destnîşan kiriye ku wê greva wan bidome. Karak herî dawî dibêje berxwedan jiyan e. Li girtîgehên Tirkiye û Bakurê Kurdistanê êrişên li ser girtiyan zêde dibin. Girtiyê bi navê Uğur Temel ku li girtîgeha Tîpa T ya Şirnexê tê girtin, bi telefonê bi malbata xwe re axivî. Temel diyar kir ku zextên li ser wan zêde bûne û bang kir ku şandeyekê ku ji parêzvanên mafên mirovan pêk tê biçe serdana wan. Temel ev agahî bi malbata xwe re parve kirin. Di qawişa me de betanî tune ne û nadin me. Di qawişê de em du kes tenê hene. Hevalê min nexweş e û divê emeliyat bibe. Televîzyonê nadin me û têkiliyên me bi dinyayê re birîne. Em di bin tecrîdê de ne. Şeva din bi ser xewşa me de girtin, pirtûkên me û amûrên me hemû desteser kirin. Îşkence li me kirin. Piştre kamera li xewşên me bi cih kirin. Dengê me bibihîzin. Birayê Temel Devrîm Temel bertek nîşanî êrişa li dijî girtiyan da û got, Girtîgeh cihên tarî yên dewletê ne. Cihê ku gardiyan hêzeke bêpîvan bi kar tînin e. Ji ber vê yekê em ji rewşa birayê min Uğur ê di girtîgeha Şirnexê de ye bi fikar in. Em daxwaz dikin ku dengê wan bê bihîstin. Di qawişan de danîna kamereyan sûc e. Gardiyan bi vê kirinê anî ziman ku ev yek bi biryara Wezareta Dadê ve hatiye kirin. Divê hemû sazî, mafên mirovan û hemû rêxistinên siyasî dengê wan bibihîzin. Pêwîst e vê mijarê têxin rojeva parlamentoyê. Ji Rêber Apo yê li Girtîgeha Îmraliyê di bin tecrîdeke giran de tê girtin, ev 33 meh in tu agahî nayê girtin. Grevên birçîbûnê yên demkî û dorveger ên ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo di 27 Mijdarê de hatin destpêkirin, di roja duwazdemîn de berdewam dikin. Endamê Komîsyona Girtîgehan a Şaxa Komeleya Hiqûqnasan ji bo Azadiyê OHD ya Stenbolê Bêrîvan Bekçî derbarê tecrîda li Îmraliyê û daxwazên girtiyan ji Ajansa Mezopotamyayê re axivî. Parêzer Bêrîvan Bekçî got ku tecrîta li Îmraliyê belavî tevahî girtîgehan û civakê bûye û diyar kir ku tecrîd di peymanên li Tirkiyê û qada navneteweyî de jî nînin û got, Birêz Ocalan di 25 Adara 2021 de bi telefonê axaftineke kurt kir û ji wê rojê heya niha tu agahî jê nayê girtin. Derbarê tenduristî û rewşa wî de tu agahî tune ne. Herî dawî Komeleya Pêşîlêgirtina Îşkenceyê ya Ewropa CPT serdan kir. Lê belê têkildarî serdanê tu agahî bi raya giştî re parve nekirin. Derbarê tenduristî û rewşa guman tu agahiyan bi raya giştî re parve nakin. Bêrîvan Bekçî bal kişand ser çalakiyên grevên birçîbûnê yên têkildarî mijara girtiyan dane destpêkirin û wiha axivî, Ev grevên birçîbûnê ji bona serdaneke ji girtîgeha Îmraliyê re were kirin û daxwaza çareserkirina pirsgirêka Kurd e. Ji bo ku ev daxwaz werin pêkanîn dê pêvajoyek were meşandin. Niha heta panzdehê Sibatê demek hatiye diyarkirin. Edîtorê Ajansa Mezopotamya ma Abdurrahman Gök di Newroza 2017 a Amedê de wêneyên kêliya ku xwendekarê zanîngehê Kemal Korkut bi destê polêsa ve hatibû kuştin kişandibû. Di çarçoveya lêpirsîna dozgeriya dewleta Tirk a Amedê di 25 Nîsanê de hate binçavkirin, çar roj piştre sewqî Edliyeya Amedê hate kirin û bi îdiayên endametiya rêxistinê û propagandaya rêxistinê hate girtin. Duyemîn danişîna rojnameger Gök di pêncê Kanûnê de pêncemîn Dadgeha Dewletê ya Amedê hate lidarxistin û hatibû berdan. Rojnameger Abdurrahman Gök piştî biryara derketina wî ji girtîgehê derket, diyar kir ku baweriya wî ya bi heqîqetê didome û wiha got, Ya ku dê dawî li faşîzmê bîne heqîqet e. Divê mirov di mijara heqîqetê de bi israr be. Gök gotinên xwe domand û got, Di rojnamevaniyê de pênc ne yek ke bi têrê nake. Dibe ku bi van hêmanan tiştek hatibe berovajîkirin an jî nûçe kêm mabe, lê hûn dikarin bi wijdana xwe temam bikin. Dema hûn ketin nava dudiliyê, gelo dibe ku ez ji azadiya xwe bibim, wê demê hûn dest bi tawîzdana ji wijdana xwe dikin. Wê demê jî mirov ji heqîqetê dûr dikeve. Heke em bi heqîqetê re dilsoz nebin jî wê demê mirovatiya me kêm dimîne. Lewma ji bo rojnamegertiya gel ev xisûs girîng in. Hevala min a rojnameger Dîcle Müftüoğlu bi heman sedemê girtiye. Ji ber ku dilsoza heqîqetê ye lewma girtiye. Sedat Yilmaz jî wisa. Ji bo xwedîderketina li rojnamegerî û heqîqetê divê piştevanî bê xurtkirin. Di bernameya îro de guhdarên hêja ev name û rewşa ku me derbarê girtiyan diragihand ev tora nûçeya me amade kiriye ev hebûn. Em ê hewl bidin bêtir rewşa girava birçîbûnê di bernameyên xwe yî bê de bişopînin. Me xwest em li girtîgehên dinî Kurdistanê jî telefonekî bigirin lê mixabin telefona me pêk nehat. Em ê hewl bidin hefteya bê jî dîsa li rewşa girtiyan li her çar beşên Kurdistanê Lê zindanên dagirkeran rewşa wan çi ye? Em dengê wan bigihînin Kurdistanê û cîhanê. Belê guhdarên hêja bernameya me bi vî rengî bû. Heta bernameyekê din li ser navê hemû xebatkarên radyoya Dengê Gel em silav û rêzên xwe pêşkêş dikin ji bo dîlên di di girtîgehan de li dijî hemû rengên tecrîdê li ber xwe didin em silav û rêzên xwe pêşkêş dikin û di herikîna me de strana di dewrê de em diyarê wan dikin. Di dawî de em dibêjin bimînin di xweşiyê de dem baş. Ne tarîtiya zindanan û ne derabeyên hesin yên girtîgehan dikarin qêrîna azadiyê ya girtiyên azadiyê berbend bikin. Dengê berxwedanê dengê azadiyê ye.